Allahu Ekber, Allahu Ekber. إلا نوحي إليه أنه الله أكبر الله أكبر. Ji bernama Bawerî dem baş were temaşevanên hêja û delal, em careke din di bernama Bawerî de li pêşberî we ne. Temaşevanên hêja û delal, îro em ê di bernama Baweriyê de li ser mijarekî pir pir girîng û di jiyana me de di di jiyana me ya olî de pêwist em ê biaxivin. Mêvanê me Seyda Ayetullah Aşitî ji Mêrdînê tevlî bernama me dibe. Mijara me wê ev be gelê temaşevanên hêja. Gelo fitret çi ye? Fitreta însanê ku di Qur'ana pîroz de ayet heye wê înşallah em ê bi mamoste re serê niha şîrove bikin. Ol li gora fitretê ye. Fitret û ol, fitret çi ye? Em ê li ser vêya nîqaş bikin. Ez bawer im ev mijara hanê wê ji me re gelekî girîng bê, wê fayde bê. Em hêvîdar in hetanî dawiya bernameyê em bi hev re bimînin û em ji hev faydekî jî bibînin. Mamoste tu bi xêr û selamet hatî ser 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 çava re hatî. Xweda ji we razî be. Xweda me teva hîdayet bike û me teva ef û mexfîret bike. Amîn înşallah. Mamoste fitret mijarekî gelek girîng e, gelek pêwist e. Ji temaşevanên me re ez dixwazim hûn li ser vêya şîrove bikin. Fitret gelo Xwedê însanê dixuliqênê mecbûrê tiştekî dikê yanî îlahî tê hawa bê an fitret û dîn yanî têkiliya fitret û dîn bi hev re çi ye? Ev fitreta ku dibêjin li ola li gora olê ev fitret çi ye? Hûn li ser vê dikarin ji temaşevanê me re çi bêjin kerem bikin Seyda. Belê beriya her tiştî spas Xweda razî bê ku ev derfet dane me û temaşevanê me jî Em hêvî dikin ku xweşik li me guhdarî kin ji bo ku em ji hevdu sûd bigirin, kar bigirin yanî. Aniha beriya ku ez têkevime ayetê pîroz bêjim, te dît Xweda Eze we Cella gelek cara ez dibêjim tu tiştekî ji xwe re dikirê ji sûkê mînak tu televîzyonekê dikirê yanî. Di wê televîzyonê de bi tirkî dibê garantî belgesî didine te yanî û adresa serwîsê wê tê de heye didine te. Wextê ku ew televîzyona te zemanekî xera bû waya astengî tê derket tê telefonê wê serwîsê bikê ew servîsa televîzyona werê wê wê tamîr bikê lê binêre yanî. Wê bê berdêl tamîr bikê. Tabî tabî yanî. Mesela wexta tu ji xwe re bûzdolabî bikirî îdi ew jî eynî wana katalogê wê heye pê re, talîmata wê na û serwîsa wê hene. Wextê ku wextê ku siqintî, astengîk çêbibê tê telefonê serwîsa televîzyona bikê. Yanî serwîsa televîzyonê ayrî ye, serwîsa bûzdolabê ayrî ye. Cuda ne, ji hev cuda ne. Îca wextê ku merev dibê dîn, dîndarî, ha ev edres e. Yanî her tiştekî li gora fitretê wî pêdewiyê wî têne pêkanîn yanî. Ece dînê îslamê usûl û asas û qaîdeyê pêkhatina va pêdewiya ye. He. Ji bo wî awayî fitret ev e kî go her tiştekî kitêbê ma fiqê tev jî dibêjin di fitreta xwe de di eslê xwe de paqij e, helal e, pîroz e, pak e. Mana wê ne di eslê xwe de, di tebîetê xwe de tiştekî heram, gennî, necis tune ye. Yanî sereke paqijî ye. Belê, belê, belê. Bingeh paqijî ye. He, bingeh paqijî ye. Tiştekî din peyda bibe belkî ne paqij be. Ew arizî çêbûne dawîn yanî. Peyda dibe belê. He, ji bo wî awayî mesela ez her car dibêjim yanî Xweda Eze we Celle tiştekî. Haşa necis, ne paqij neafirandiya. Tiştekî zêde di kaînatî de neafirandiya. Tiştekî ku ne lazim e neafirandiya yanî. Ha îca li gora ew ê mesela wextê. Hemû tişt her tişkî kêrî tiştekî tê. Her tiştekî fitreteke wî heye. Mesela me fitreta televîzyonê got, me fitreta buzdolabê got, fitreta kaînatê jî heye. Îca mesela di Qur'ana pîroz de ez her tim dibêjim Xweda Eze we Celle behsa va ayetê fitrî dike û di dawiya wa de ez ne şaş bim ya 74 in ya 75 in. Di dawiya wana de dibê leellekum teaqilûn, leellekum turhemûn, leellekum tefekkerûn, leellekum tehtedûn. Yanî hîvî heye hûn fehm bikin, hîvî heye hûn eqil bigirin, hîvî heye hûn ibret bigirin, hîvî heye hûn tê de bigin yanî. Mana wê na. Têgihiştin muhîm e, têgihiştina rast. Belê, belê, belê. Mana wê na, mana wê na dînê Îslamê têgihiştina fitreta pêdewiyê însanî ya. Pir xweş bû. Tişkî wisa. Dînê Îslamê. Tabîrekî wisa xweş. Belê, belê, belê. Dînê Îslamê. Belê. Fitreta pêdewiyê însanî ya. Her tiştkî li gora wê. Belê, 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 belê. Pêdiviya fitret ew e. Ji bo wî awayî di fitreta însanî de Xweda Ezewecela tiştekî ne baş, ne pîroz, heram neafirandiye. Al vê de ez ê pirsî ca kim seyda. Ez dixwazim vê derê pirsî kim. Pir tişkî we we xwe şik şîrove kir, mala we ava. Pir xweşa min jî çû ew şîrova we. Êve dîn ola îslamê. Em dibêjin ew ji fitret e yanî yanî li gora fitreta însanê ye. Tabî. Lê te îro bala xwe didiyê di alema cîhanê de cihê ku bi gora dîn dikin yanî gora em bêjin pey dîn êdî rastî ne rastî êdî tu wê şîrove ke ez wê nabêjim ê cihê ku oldar in li pey dîn in ew bêhtirê wê ev pirsgirêkê ku te gotî te te got her tişkî gora pêdiviya wê ne. Vêca ev tiştê ku li cihê oldar a Ji va tiştê he herî dûr in. Yanî li Ewropa ev tiştê he bêhtir, em nabê sada sad rûniştîne, lê bêhtir ji alema Îslamê. Li Amerîka bêhtir ji alema Îslamê rûniştiye. Li Hindistanê Hindistanê 3000 baweriyê cuda hene. Me rojekê nedîtiye du baweriya li hev xistî. Îro li welatê me du mezhebê cuda hevdu qebûl nakin. Dev êdî ji olê berde, du mezhebê wan ne yek bê, sendîqa wan ne yek bê hevdu qebûl nakin. Key kerem ke tu ser vê çi dibêjî? Te got di mezhebê we ne yek bê ez ê serhatî ke xwe bêjim. Belê kerem ke. Ez li Mêrdînê camiya Babusewrê bûme mala ew meheke min çêbûye. Ez çûme li mêja eşayê, li mêja eşayê bû. Ez navê wan nabêjim, nizanim. Xwedê rehma xwe li me wa tev de bike. Sax in ne sax in ez nizanim. Zeman ketiyê de. Sala Demekî 81 ê di wê tarîxê de muezzinê camiyê kevn emeklî bûye hatiye cemaetê û ez jî muezzinê nuh im yanî. Min nû dest bi wezîfê kiriye û muxtarê mehelê jî ew jî heciyek bû ew jî ehlê cemaetê bû em sê kes in yanî. Muezzin feqîr û şafiî bû û muxtar henefî bû yanî. Muezzin jî ji bo ku şafiî bû û li gora mezhebê şafiî qamet kir yanî. Xwedê wekîl ez xîlaf nabêjim. Min dî carekê efwen temaşevanê hêja heqê xwe helal kin ez bûyerê dibêjim. Got were kelbnî kelb min ence tutqim ala mezheb şafiî. Efwen got êca muxtar ji muezin re kevin re got, got were kûçik lawê kûçik. Tu ji kû dê hatiye tu li gora mezhebê henefî li vê dê qamet dike. Ê şafiî. Ê şafiî. Û her duwa pev girt ez bûma navbenciyê wa fesle naqbeyna wan. La hewle we la quwete. Yanî ev serhatiya min e ser mesela mezheba te got hate bîra min yanî. Belê. Seyda merev karê wiha bifikirê. Belê. Te dî dîroka dinyayê gelekî kevnar û kevnar e. Belê. Ez ê tiştekî pir barkêş bêjim. Belkî gelkî rexne jî li ser me werin ama heta merev fehm neke merev ser nakeve. Rastî tehl e mamoste vê ji bîr neke. Rastî tehl e. Îca di dîroka dinyayê de wextê ku merev difikirê li aliyê olî li aliyê însanî merev difikirê zarokê Adem. Nîqaş di nava we de çêdibe. Belê. Piştî ku nîqaş di nava we de çêdibe hîkaye Habîl û Qabîl çêdibe yanî. Belê. Ê Habîl û Qabîl şer û pevçûn û kuştin çêdibe ji wê dê kuştinê dest pê kir heta îro. Belê. İşte çiqas go şer û pevçûn ketiye neqebeyna însana. Ji bo ku ew şer û pevçûn ji niqabeyna însanan rabe, Xweda di wê tarîxê de pêxemberek şiyandiye li gora şert û mercê wî zemanê. Belê. Ji bo herê wê tiştê rastî ji wa însanan re gotiye, wê civakê xwe li dora rastiyê daye hev û bi rastî meşîne. Zeman ketiyê de, zeman ketiyê de dîsa ew rastî kevn bûye, kevnar bûye Ji rê derketiye. û ji rê derketiye û hevalê wêna kêm bûne û zulm û tehde û şer û pevçûn zêde bûye, Xweda Eze we Cela car dî pêxemberek şiyandiye. Te dît anha di çanda me îslamî de em dibêjin Xweda Eze we Cela di dîrokê de 124000 pêxember şiyandina. Ji bo çi şiyandina? Yanî ez cewaba vêna nadim. Ne got ez nizanim. Feqet ez nadim, ez hîvî dikim temaşevanê me ji xwe re bifikirin. Bila lê Yanî bigerin. Xweda di dîroka dinyayê de 124000 pêxember şiyandine. Ew jî hejmarekî sembolîk e. Ne Erê, rast belê, e. belê, belê, Belkî na. zêdetir e û belkî kêmtir e û Belkî belkî kêmtir û zêdetir jî belkî bê. sed qet e jî. Feqet wilo di çanda me de wilo bûye mînek yanî. Belê, Em ne jî em ê sembol, sembol ne ev ke ev peyvê hesê de. Belê. Belê çi bêjî 70,000, 70,000, Belê, belê, heftê belê. ferman Belê, nizam belê, çi. belê. Em jî em 124000 pêxember qebûl dikin. Feqet bes ji bo çi şiyandina? Yanî ez dixwazim temaşevanê me însanê bi aqil, însanê bi rûmet ji xwe re bifikirê were kûr kûr yahu ji bo çi? Sebeb ji bo çi yanî? Çi me xwe de çi hewcedarî hebû, çi pêdewî hebû, çi îhtiyacî hebû? Êce melûma me gotiye, me got heqî tehl bûye, kevn bûne, hevalê wê kêm bûne, şer û pevçûn zêde bûye, zulm û tehde xwert bûye, hevalê wê xwert bûne, Car din ji bo ku Xweda Eze we Cella wê heqiyê bi însana bidê fehmkirin û însana bidê terbiyekirin, car din pêxemberkî dişiyandiye. Wer dîrok tekrar bûye. Yanî merev karê wiha halo bêjê, dînê berî îslamê, pirtûkê berî îslamê, wextê ku şertê we derbas bûye, Û kes hewl pey wa çûye, Xweda Eze we Cella pêxemberekî nûh û pirtûkeke nûh şiyandiye. Bes ji bo ku pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu wesselam em dibê kevirê xitmê, pêxemberê dawiyê ye û Qur'ana pîroz jî pirtûka dawiyê ye, piştî Qur'anê û piştî Muhammed haşa hew pêxember tên û hew jî pirtûk tên yanî. Ama bes Gerek e em vêna fehm bikin bê çawa ew tarîx kevnar bû, gerek em vê jî fehm bikin ku pratîka Quranê û pratîka jiyana Muhammed aleyhîsselatu weselam Xilas nabe. bi wefata Pêxember aleyhîsselatu weselam re kete bin erdê mir. Gerek e dewam Gerek em vê fehm bikin. Gerek e dewam Na bikira. sêda, efwen. Belê. Gerek pêşî vê em vê fehm bikin. Min got gerek dewam bikira lê mixabin fetisandin. E. E tu vê dibêjî. Yani ez vê dibêjim. Belê. E dibê mixabin gerek e em vê fehm bikin. Belê. Weke însanê musulman, wek însanê bawermend ew dînê ku Xweda Eze we Cela bi Cibraîl eleyhîsselatu wesselam re ji Muhemmed eleyhîsselatu wesselam re şiyan û Muhemmed eleyhîsselatu wesselam jî got bû temsîlkarê wêne, bû mîneke wî dînî fitreta însanî ya. Îca ha ew dînê fitreta însanî bi wefata Muhammed aleyhîsselatu wesselam re mixabin. Ew jî ew jî qediyat. Ew pratîka wê ne bila xelet newê fehm kirin em xweşik ji hevdu fehm bikin. Haşa Quran di nav me de ye. Pêkanîna wê. Nehnu nezzelne zikra we inna lehu hafizun heta roja qiyametê. Belê. Heta dunya hebê wê hinik misliman hebin wê hinik dostê Xweda hebin wê hinik weliyê Xweda hebin wê hinik însanê mutteqî hebin wê hinik însanê baş hebin. Aslan we qet'an zikrê Xweda, Qur'ana pîroz, yanî nivîsa wê, teoriya wê heya qiyametê û pratîka wê jî ne bi tevayî, bi kesatî xilas nabê. Yanî gelek ayet û hedîs hene merev karê li ser vê ne gelek tişta şîrove bikê. Lê belkî hakimiyeta wa tune bê, belkî hêza wa tune bê. Belê, belê hêza wa zeîf e, ferdî ne yanî. Yanî nikarin dinyayê xweş bikin. Belê, belê, Nikarin belê. alema Belê, Îslamê belê, biguherênin. belê. Belê, belê, belê. Ema hene. Ema divê em fêm bikin ew pratîk, ew fitreta dîn Belê. bi wefata pêxember re kete bin erdê. Sêdê ez Heta vê bêjim. carekê ez Belê, kerem. Ebû Cehil aleyhi lanet wilo civata wa rûniştiye. Di civata xwe re dibêjê, dibê ya devî Muhemmedê yetîm zêde behsa wî nekin, zêde qala wî nekin, wî nexine bi tirkî got bê wî nexine gundemê de, nexine rojevê de, bira nekeve rojevê. Zaten î kurninde ye wextê ku bimrê wê dînê wî jî pê re bimrê. Haşa, indallah fil heqîqe. Ne mumkin e. Teorîsyen ne mumkin e. Feqet pratîka fitretê belê peyva wî mel'ûnî hate cîhanê. Wallah rast e. Bi wefata Pêxember aleyhîsselatu weselam fitreta dînê Îslamê jî kete bin erdê de. Ha îce li ser wê fitretê xelkê li gora berjewendiyê xwe dîn ava kirina. Ez vekirî dibêjim. Yanî ez karim telefona xwe bidim, her tiştî xwe îlam bikim, ne mesela haşa yanî şer û pevçûnê weya haşa pesnekî, weya haşa ku ez alimekî mezin im, na wellah ez ne alimekî mezin im jî bi Xwedê ez xweşik wextê ku li Quranê jî dinerim yanî qey 70% ez fehm dikim yanî ez yanî ne ku ez ew dikim ema heqîqetik heye. Fitreta dînê îslamê ji ortê rabûye, ji civakê rabûye. Însanê otorîter, însanê otorîter, însanê xwedîhêz di dîroka dinyayê de li gora berjewendiyê xwe got însana çimkî me gotiya fitret e dîn. Bê dîn nabe yanî. Ji bo ku dîn fitreta însan ye, pêdewiya însan ye bê dîn nabe yanî. Bes îşte însana ev dînê fitrî li gora berjewendiyê xwe bi kar anîna Anîne wê astê ku îro ev dînê mubîn hewcedariyê fitreta însanî pêk nayênê. Aha rehmet lê bavê te. Vê pir Ez vê vekirî dibêjim, gerek em vê fehm bikin yanî. Yanî bila temaşevanê me şaş fêm nekin, ne ku te got dîn pêk nayênê. Ev şîrove û têgihiştina heta îro alimê îslamê ku ev dîn şîrove kirîn, anîn ji milet re ragihandîn, ew anlayîşa wa dibêjin yanî têgihiştina wa ew têr nake. Ema dîn bi xwe ewa wî zehf e. Belê. Têra hemû tiştî heye. Belê. Belê. Belê kenek. Îca em ê yanî di vir de ayeta pîroz bixwînin. Bibexşin temaşevan ji bo ku em nehafizin em ê ji nivîsî bixwînin. Feaqim wecheke lid-dînî henîfen fitratallahi elletî feteran-nasa aleyha la tebdîla li xelqillahi zalike-dînul qeyyîm welakinne ektheren-nasî la ye'lemûn. Seyda ez ê avê derê vê bipirsim. Me got dîn fitret e, wê dibêje la tebdîle li xelqillahi. Belê. La tebdîle li xelqillahi Dibê nayê tebdîlkirin. Ne we? Guhertin ji afirandina Xweda re tune ye. Ha. Ê ev e ê ku mesela em bêjin aniha wekî ku te te bi xwe jî got te got ol wê derê ta yanî veşartin pêxember re çûye. Ha an ew gelo ayet te dê erebî jî edebiyata yê pir fire ye. Belê belê. Bêje la tebdîle yanî la tubeddîlû xelqellahî ne we? Bêje nekin ne wisa? Çimkû bêje la tebdîle nabê ev e bûye. Mana ayetê hinkî nakokî tê de çêdibê ne wisa ye. Lê belê wextê bi tibê la tubeddîlu xelqellahî. Ne sêda wextê gelek ayetê halo di Qur'ana pîroz de hene mesela we feselnahu tefsîle kulle şey. We feselnahu tefsîle kulle şey mesela ayeta pîroz e. Me her tiştê de gotî. Feqet îro wextê ku tu li Qur'ana pîroz binerê yanî merev gelek tiştê teknîkî tê de nabînê. Ne rehber e. Yanî mana vêna belê mana vêna mantiq e ne teknîkî ye. Yanî divê merev vêna xweşik fehm bike. Yanî İşaret dike, dibêje te here. Guhertin, guhertin di suneta Xweda de tune ye. Guhertin di edeta Xweda de tune ye yanî. Guherdin di afirandina Xweda de tune ye yanî. Mesela însan berî niha bi 10 milyon hezar sal pêdewiyê wî çi bûn îro jî ew in. Ha vêca hin mufessira ew la tebdîle li xelqillahî halo mane kirine, şîrove kirine, gotine la tubeddîlû xelqellahî. Xelqê Xwedê, ev tiştê Xwedê afirandî çi bawerî, çi fizîkî, çi madî, çi manewî wêya neguherînin. Mesela wek mîsal mînak em bêjin te dî ayetek dibê wele yuxeyirûnne xelqellahî. Te dî ev Xwedê Teala Dibêje ew pelîdê xirab wexta pê re xîtab kiriye bi wê nefsa xirab a qirêj a nava însanê de gotiye wele gotiye ez ê bi wa bidime xirakirin, ez ê bi wa bidime. Texrîbatê bo bidin çêkirin. Ey la tubedîlu xelqellahî yanî ew tebdîl min got belkî wê manê jî bikin. Ev wê manê jî wextê tu bifikirê zaten wextê tu bifikirê mesela mewzûê me hemû li ser wê ew ê yanî. Belê. Feqet ez nebû em ketine mesela dîrokê de jê em çû dîrokê yanî. Belê kerem kir. Tu karê ew min bi aliyê dîrokî ve şîrove kir yanî. Feqet wextê ku tu bi vî alî jî ve bi şîrove bikê ew jî eynî hakaza yanî. Belê tê ser wê. Tê ser wê mana ku min got mana ku min got Ew dînê ku Xweda Ezze we Celle bi wasîta Cibraîl eleyhîsselatu weselam ji Muhammed eleyhîsselatu weselam re aniye di pratîka me de nîne, tê wê anlamê zaten yanî. Heyce ji bo wî awayî divê dîn pêdewiyê însanî pêk bînê. Bi divê dîn pêdewiyê însanî pêk bînê yanî. Yanî sedemê ku îro hûn dibêjin dîn maye yanî êdî kes li pey naçe em bêjin yanî pir zeîf bûye evê li pey diçin jî yanî bi dilê xwe li pey ne yanî nikarin li pey herin. Hûn dibêjin ew têgihiştinê îro heta îro ehlê olê kirîn ew têra însanê nake têra pêdiviyê jiyana însanê nake ku bikira ne di vê halî de bûya ne di vê rewşê de bûya. Ev rast e belê. Aniha mesela yanî Civaka Îslamê, alema Îslamê dewamlî li serî tiştekî disekinê. Çi qebhet tê kirin, çi xerabî tê kirin, bi tirkî got bêjin dibe emperyalîzm yanî. Ê me el cem xwe dibêjim, ayetê pîroz jî hene. Xweda Eze we Celle dibêje heçîke ni'metên hediyê min in ji we re. Xweşî hediyê min in, ez xweşiya ji we re dişêrim. Ema heçîke niqmet in, Emelê destê we ne û ez gelka jî efû dikim yanî. Fekirî Xwedê Teala di ayeta pîroz de dibêje. Destê nexweş bi destê we çêdibin. Destê nexweş bi destê we çêdibin yanî. Eca ha di vê nuqtê de en emperyalîstliga mezin di zîhniyeta me îslamîsta de çêbûye. Belê. Zîhniyeta me hatiye guherandin. Bêguman. Ha ew guherandina zîhniyeta me çi ye? Ewa ku fitreta me ketiye bin bandorê de. Mesela ez ê tiştekî gelkî basît bêjim. Wek te jî kerem kirî mesela zimanê erebî gramera wê gelkî ferah e. Ayetê pîroz jî ayetek, kelîmeyek, kavramek di gelek ciya de bi manê cuda tê yanî. Yanî li gora têgihiştina însanê. Yanî te dît mesela ayet ayet sebebê nuzûla wa heye, ortama wa heye, waqia wa heye. Ji bo wî awayî Her kelîma Qur'ana pîroz di her cihî de ne bi eynî manê tê. Bi du cuda cuda mana tê yanî. Êce mesela wextê ku em feqî bûn, em biçûçik bûn, em zarok bûn, em diçûn mesela seydayê me diçûne ser mihberê me digot Ya eyyuhellezîne amenûttequllah Gelî wa însanê bawermend ji Xwedê bitirsin. Ez di nava xwe de wilo min ji xwe re di nava xwe de min xwe ew dikir. Ji te re ecêb dihat. Ji min re ecêb dihat ya min digot ji xwe re min digot ya wela em tiştekî ji Xwedê nekiriye ma çima ji jê bitirsim yanî. Yanî wela em tiştek nekiriye ya Rabbî wela em tiştek nekiriye. Min baxçeyê te neçêrandiye min. Îttequllahe bi wateya tirsandinê ev ji min re berê de ji min re pir xerîb tê. Ez dijî vê derdikem dijîm çima teqwa mana tirs e. Ez benî bi ilmê psîkolojiyê mesela min wilo gotiye bi ilmê psîkolojiyê însan tiştê jê tirsê jê dûr dikeve. Saet xweş. Mesela zarokê te bi te re ye tu diçê bi rê de bibaxşe kûçik rasta we tê te dît xwe diperçiqênê ba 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 ha xwe ditirsênê. Yaw haşa summa haşa yanî bibaxşin teşbîh te dibê xeta olmaz însan ji tirsê dûr dibe yanî. Rast. Ha di vir de mesela teqwa bi gelek mana tê xwendin. Yanî mesela min çima ev mînek da? Mesela got min got fitreta dînê îslamê hatiye guherandin yanî. Seyda ser vê rojekî berê televîzyonkî dî de jî min program çêdikir Ozgur Gunê de. Îca min eyn li ser vê mijarê min got min got ez ji Xwedê natirsim. Hevalekî min ê pir hêja li Norveçê me bi hev re li Rojava xwendibû. Li min geriya. Go go qey tu çawa vê dibêjê wexafûnî în kuntum la ayet nabînim wexafûnî în kuntum la te'lemûn tişkî wisa heye ayet yanî wisa ji we re bûye ew ji her însanî re wisa xistine serê însanê ku gele bitirsê halbikî mînakê pir xweş da ji bona wê însan jî ji Xwedê dûr kirine aniha. Ji ber ku her gotina jê bitirse ne wisa ye? Belê. Belê kerem ke te got ilmî ye yanî zanistî ye. Belê. Ev ya pir tişkî balkêş e bi Na yanî yanî emperyalîstliya mezin herî mezin ketiye zîhniyeta me îslamîsta de yanî. Belê belê. Em xwe dixapênin yanî. Xelkê em xapandine ji bo berjewendiyê xwe. Xelk zanê ku civak bê dîn nabe yanî. Mesela dîn fitreta însan ye. Bê çawa hewcedariya pêdewiya xwarinê vexwarinê fitreteke însan ye. Wextê ku ew fitret newê qedandin wê însan helak bibê. Eynen bawerî jî pêdewiyeke însan ye ji bo hîviyê. Yanî mesela anha sedema birçîbûnê û tîbûnê çi ye? Tiştek e. Sedemeke wa heye, sebebeke wa heye yanî. Yanî ew bedena te pêk tênin, bedena te şîn dikin, bedena te ew dikin yanî. Ema sebeba baweriyê jî tiştik heye. Yanî bê çawa wextê tu birçî bûyî tu bê qewet dibê, bê çawa tu tî bûyî tu bê hêz dibê. Wextê ku hîvî bi te re nebê, Tu zexm nabê, tu xwert nabê, tu jiyanê nakê, tu li ber xwe nadê yanî. Nan çawa tu fizîkî pê geş dibê, tu pê serpiya dimînê. Eynen were. Bawerî jî. Nanê, nanê menewî yê. Bawerî jî eynen were te geş dike yanî. Bêje yê ruh. Ey ruh yanî, eynen were. A. Nanê ruh jî bawerî ye. Însan cesed e. Belê. Însan cesed e û ruh e yanî. Ew pêdewiyê cesedî ne. Nan pêdewiya nan û av û vexwarin û em bêjin hewa û vesaîre ew pêdewiyê cesedî ne, pêdewiyê ruhî jî bawerî ye yanî. Îca sedemê sedemê pêdewiyê cesedî sedemê pêdewiyê cesedî ew in yanî veşartî ne. Yanî însan nanê xweşik bibîne jî, xwarina xweşik bibîne jî û nebîne jî got zeîf bû, birçî bû wê hewcedarî pê çêbe yanî. Ama sedemê baweriyê vekirî ne. Çi ne? Hîviyê û tirs e. Însan wextê tiştekî xweşik dibîne dixwaze bigihîye de yanî. Însan wextê tiştekî bi hêz dibîne jê ditirse yanî. Yanî pêdewiyê fîzîkî veşartî ne sebebê we feqet pêdewiya manewî vekiriye yanî berçav e yanî. Êca ha ew her car nayê ber çavê merev. Mesela her car merev natirsê. Her car merev tiştekî xweşik nabîne yanî. Îşte îşte ji bo wî awayî ez dibêjim divê divê Pêde dîn dîn pêdewiya în îns hewcedariyê însanî fitrî pêk bêne. Yanî dîn ev e. Riya va ye, şewpa va ye. Ema îro dînê hazir di alema îslamê de ku mewcûd vî tiştî li ber çavan nagirê. A rehmet lê bavê te Seyda. Al vê derê destûra te hebe. Mesela car cara meriv bêjê em nîqaş dikin. Tu jî di wê ewê de ye elhamdulillah û min jî xwe min jî art êdî teqandiye êdî min negotiye kî az dibe az ne gava dî we got dibe nabin keyfa xwe ne tişta rastiya bizanibim bi Xwedê çiqas tehl jî bê ez ê bibêjim ez vêya yanî wek te gotî ez vekirî dibêjim gelek caran dibêjin ev tişt ne rast e. Yekê dibêje nexwe ma tu mesela yê ku hûn dibêjin hindik in. Yê ku ana wek min û te dibêjin gelek hindik in. Li gorî yê din gelek hindik in. Civak jî bi piranî tê hinkî xapandin. Dibêje qey dibêje qey piranî li ku bê rastî li wir e. Vêca min got eger ku hûn bixwazin. Seyda efwen di vir de ez ê tiştik hate bîra min peyva xwe ji bîra neke ez hîvî dikim. Camêra hedîs li ser navê Pêxember eleyhîselatu weselam nivîsandine tabî vir û derewa çêkirina gotine Cemaeta kê gelik bê, partiya kê xurt bê ew di riya rastiyê de ye. Belê. Ez ser vê meselekê ya min jî xweş ez dikarim bêjim. Min ser vê got. Tu bêje wa ey însana. Tu bêje wa însana. Ey însana. Eger ku ne ji min bawer bike, ne ji ne ji hindik bawer bike, ne ji zehfa. Xwedayê Teala nimetekî mezin daye te, eqil daye te, têgihiştinek daye te, tu karê bi wê têgihiştinê ji xwe re rastiyê bibînî. Wekî ku we got, kerem ke binêre, ola ku a niha gihatiye me, dibêjin ola Îslamê ev e. Têra te heye, Xwedê têrê nake. We jî kerem kir û ez xwe zû de di vê ferqê de me, ji ber ku têra însanê nekiriye anîne vê halê. Haşa bila temaşevanê me dîsa şaş fêm nekin, ne ku em bê ol têr nake. Têgihiştina ku heta îro anîne gihandine me, kêm gihandine me. Rastiya wê negotine, ez ser vê dibêjim. Aha li wê derê tu dikarî fêm bikî, eger ku te got ol têra pêdiviyê însanê neke, bila min rozan bê ew ne ol e, ne wisa ye? Na haşa, summa haşa, na. Ha ez ez vê jî bêjim Seyda, ev nuqta pir muhim e. Em hevdu nexapênin. Îro civaka ku alema Îslamê tê de ye, îdarê we, sîstemê we ne li gora ola Îslamê ne. Ema ji bo ku temamê sosyologê dinyayê. Muttefiq in ku însan bê dîn nabê, bê bawerî nabê. Muheqeq divê baweriyeke însana hebe û axleb jî dewletê Rojhilata Navîn. Axlebê wana temamê dînê semawî axleb di Rojhilata Navîn de hatine yanî. Îmamê Şafiî rehîmeullah dibêje dibê erda Rojhilata Navîn û hewa Rojhilata Navîn û ava Rojhilata Navîn bûye fitreta Îslamê yanî. Çimkî hingî pêxember hatine û hatine û hatine û hatine hatine te dît gihiştiye bûye ewa hinekê. Ji bo mesela mesela Darulkufr û Darulherbê wa falan wa de Îmamê Şafiî dîrekt dibê Darulridde, Darulkufr û Darulherbê qebûl nake. Dibê fitreta Orta Doğu, Rojhilata Navîn fitreta Îslamê yanî. Ji bo wî awayî yanî gel, Hemwelatî musulman in, bawermend in, îdare û sîstemê wa jî ji bo ku wana biçêrênin, ji bo ku wana biçêrênin dîn bi kar tênin. Navê dîn heye, heqîqeta dîn bi xwe tune yanî. Yanî bira em vêna xweşik zanibin, em vekirî dibêjin. Yanî aniha îro temamê dewletê Rojhilata Navîn ku gelê wa musulman in û civaka civakeke îslamî ye feqet mixabin, Jiyan ne li gora usûl û asas û qaîde û fitreta îslamî ku Muhammed aleyhîsselatu weselam aniye. Nav eyn ya feqet waqia ne ew e yanî. Yanî camî ne li gora camiyan e. Mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam hedîsa wî nîne dibê elametê qiyametê ew e ku camî bêne neqişandin. Camî bêne neqişandin belê. û zehf bibin. Camî bêne camî bêne neqşandin. Em ê ser vê tenê sekinin yanî. Pekî ka îro camiyê elema Îslamê qey li gora Îslamê ne yanî. Yanî merev karê vekirî ez viha bêjim di dewleta de, di otorîte de, di îdarê de tiştekî ji bo Xwedê tune ye. Seyda te wisa got, te behsa camiya û neqşandinê û îhtiyac yanî ji pêdiviyê zêdetir kir. Ji xwe te dît di rojeva îro de jî mesela Ayasofyayê heye. Bele. Yanî temaşevanê me hemî jî dizanin li Fatîhê Stenbolê ez dikarim bêjim di nava Ayasofya û Sultan Ehmedê û çend camî li wê derê hene navê wan nayên bîra min. Em deh car jî çûne bîra min baş nayê. Di nava wa camiya teva de ez ez bêjim belkî 50 malê niştecî yanî yê ku rûniştinê tune ne. Bele. Binêre çi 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 îş serê dikin û çi huner serê dikin û çi ji xwe ew meseleyekî cuda ye gele mirov ser wê ya bernameyekî jî çêke ku wergerandina kelîsê tu vegerênê camî çiqasî tişkî çewt e ne wisa li gora hikmeta Xwedê. Îşte em ji ev saeteke em qala fitretê dikin. Ne wisa ye. Fitreta Ayasofya. Belê. Bê kê çêkiriye, li ser çi çê çi hatiye çêkirin, rastî ew e ku li ser wê bimêne. Guherdina wê fitretê ne rast e. Ne li gora ti baweriya, li gora baweriya Guherdina wê fitretê ne rast e yanî. Xilas bû çû yanî. Nexwe ev ev çi ev çi wijdanê vê ticaretê İşte Seyda, min got ya, min got ya, min got di Rojhilata Navîn de, îro di dinyayê de ti dewletê ku dewletbûyîna we, îdara we, Yonetima wa ji bo Xwedê tune ye. Û weke fitreta Xweda tune ye yanî. Bes ji bo ku gel dîndar a, ji bo ku gela qaneh bikin, ji bo ku gela qaneh bikin wilo li gora hewcedariyê xwe qudsiyetê dînî, qudsiyetê dînî li welatê misilmana ê îslamî, li welatê mesîhiya ê mesîhî, li welatê êzîdiya ê êzîdî, Li welatiyê em bêjin Yehûdiya ê Yehûdî yanî dînê ku hene li ser rûyê erdê li wa welata îdareyê wana, hikûmetê wana, sîstemê wana ji bo ku wî gelî qaneh bikin, qudsiyetê wana ji bo berjewendiyê xwe, ji bo îqtîdara xwe, ji bo şipiyabûna xwe îstismar dikin. Naxwe heqîqet tune ye yanî. Yanî gerek em vêna nas bikin, em vêna fehm bikin. Binere min gava dî jî got. Ez dîsê bêjim, dubare dikim yanî. Ez hîvî dikim ji temaşevanên me. Xweda Ezewecela di 75, 74 ayeta de dibêje behsa tiştê xwezayî dike û me teşwîqî aqil dike. Ez ê serhatîke xwe bêjim Seyda. Yanî emrê min li dora sisiya bû. Yanî mehekê kêm û zêde ez nizanim li dora sisiyan bû. Rehmetiyê bavê min Konya, Eleminyo, Seydîşehîr tesîslerî dişixulî. Êca hati miriyê me teva misilmana teva. Hatibû mal, civat jî hatibû dora wî. Ez jî bavê min e ji zû ve çûye, ez jî li ber tihêla wî rûniştime. Îca ji civata xwe re te dît civata gunda behsa ceryanê dike, behsa ereba dike. Ceryan hingî nehatibû. Na bavo, hingî em li gund em bi çirayê bûn. Li cem me çira hebû lemba jî tune bû yanî. Yanî behsa ceryanê dike, behsa vînca dike, behsa teknolojiyê dike yanî. Ez jî ji xwe re lê godarî dikim yanî emrê min sê sal e yanî wextê tarîxatê bîra em dora sê sal ya. Bes wilo ez lê godarî dikim ez di nava xwe de ez ji xwe re difikirim ez dibê hella hella. Tiştê ecêb ji te re tê. Ma ne eynî dewlet e. Na ew teknîk bala min nekişand. He teknîk nekişand belê belê. Teknîk temam yanî ez ma me ecêb mayî. Tiştê hatiye bîra we pir balkêş e belê. Tiştê ew teknîk ji xwe ecêb bû her kes dima ecêb mayî. Feqet ez ji xwe re fikirîm got hella hella. Ma ne eynî dewlet e. Çima li vir heye, li vir tine li wir heye. Ne wisa te. Ez ê çîrokekê jî bêjim bira temaşevanên me bibexşînin em piçkî bikenênin yanî. Go te dît mesele meşhûr e. Pîrek hij zavê xwe dikin lê hij bûka xwe nakin yanî. Êce go Zavê wê hate mêvandariyê wê. Îce hermetê rabû ciyê lawê xwe û bûka xwe li vî alî bang kir. Û ciyê zavê xwe û qîza xwe li vî alî bang kir. Got banê me yek ban e, alî dest yek zozan e, em ê zanin teyde. Got hate vê dê, got ew li hîfa we ser we avêt, got ew vê ser germaha na ma hûn hev di neecibên wilo di vê Bin vê lihîfê de hûnê hevdu bifetsênin. Lihîfa we ser wa ra kir. Neyse ew Ku çû aliyê dîtirê ez. Dema me jî hindik mêne ser belê. Belê. Got ma îca wer hasil dibe law got got dadê bê ûjdanê ban eynî bana me qey aliyek deste yek jojan e. Îca hingî tebî ez ne di vê şiûrê de bim. Ez ji xwe re wer fikirîm. Te got çawa li wir çima li wir heye li vir tune ye. Min got hella hella eynî dewlet e. Eynî hemwelatiya em jî eskeriya xwe dikin ew jî eskeriya xwe dikin. Em jî baca xwe dibin zengînê me ew jî baca xwe dibin. Çima ê wa li wê de ew di wê xweşiyê di wê nîmetê de bin, em li vê de di vê tengayiyê de bin. Gelî temaşevanê hêja ev ne edaleta Xweda ye. Ev ne sûncê Xweda ye. Ev sûncê îdara ye. Ev sûncê însanê ku me îdare dikin yanî. Lê belê ji bîr nekin seyda hemî alê dînî ev însan hedina dine. Belê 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 belê. Goya li gora dînî ev însan hedina dine. Ê tabî li ser navê qederê. Belê. Ser navê qederê ev tiştê ha hemû li ser me ferz kirine yanî. Seyda mijara me fitret bû. Belê. Û em pir belav bûn dema me jî hêdî hêdî berdawî dibe. Lê belê ser wê Ayasofya ez dixwazim hûn hinkî bibêjin guherandina wê çi qederî bê emriya Xwedê yanî ez dixwazim hûn hinkî ser wê jî bibêjin ji ber ku di rojevê de jî heye germ e germ e. Me got ya. Ez vê bibêjim Seyda yanî ji xwe hûn we hinkî got jî ne li gorî fitretê belkî gunehekî pir mezin e jî. Seyda ma ev di wexta di parlamentoyê de hate xwendin heta serokê parlamentoyê Êdî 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 fedî jî kir. Goya ku kas xelas bikim ew parlamenterê rabûn ji piya hemî destê xwe lev dan. Ma yek ji tenê nava de îman bi îman tune ye bi îman ne bê îman bi îman. Bibêje ya wela ev ne rast e hemî rabûn dest yanî demekî ev wekî paz lê hatine ev çawa ne yanî yanî mirov va çawa bibîne yanî. Keko na. Belkî we guhdarî kir bê. Min guhdarî kir. Serokê parlamentê dixwend netiştin bixwînê. Goya wele ka biqedênin mezê. Yani rabûn çepka da. Hêz bûn no? Belê. Hêz bûn yani. İşte evana min got ya bela ku fitret hatiye guherandin. Ew merhemet, ew wekhevî, ew daxwaziya însanî hatiye hilandin yanî. Sadece efwen bibexşin, efwen bibexşin wek heywanê tatmîn, hêstê tatmînê ketine pêş yanî. Ewana hêstê tadmînê ne, ne heqîqet in yanî. Xweda Eze we Cela di Qur'ana pîroz de vekirî dibêje yanî, Welewla bîye'un we mesacîdun yuzkeru fîha ismullahî lefesedet semawatu wel ard. Eger kî ne pêşî bîye'ê zikir dike. Bîye çi ne? Îbadetgahê ne îslamî. Xeyrê îslamî hemî. Hemû dikevne berî. Hemû dikevne berî. Kenîşte û hemî tişt belê. Belê. Eger ne ji wa bana min ê erd û asman hejandibane. Yanî demekî te dît carna wilo çand a. Yanî ez vêna ne got ji Quranê dibêjim ji çandê dibêjim. Dibê Xwedê Teala me didê xatirê va îbadetgeha. Xweda me didê xatirê va tirba. Tirba tirba mezera. Xweda me didê xatirê vana. Xweda me didê xatirê zaroka. Xweda me didê xatirê acala, heywana. Xweda me didê xatirê îxtiyara. Wilo tê gotin carna. Yanî di çanda îslamî de ev rûniştiye yanî. Em bi dewlet Xwedê sayê û xatirê vana jiyana xwe berdewam dikin yanî qiyamet ranabe yanî. Xwedê me dê xatirê vana. Pekî çi rastiya vê meselê heye? Yanî te dît Seyda dibê got ne devehê got ma çima stûyê tê xwara got ma ku da min e rast e. Yanî ez karim gerek temsîla vênim ama bernama me kurt dibê. Keko rejîmê Rojhilata Navîn bi kurtayî tiştekî wayî ji bo Xwedê nîne. Weke ku Qadî Muhammed rehma Xwedê mirî hezira lê dibêje, dibêje kî eger kî go ev rejîmê Rojhilata Navîn ser mesela Kurda dibêje, ji bo neyartiya Kurda dibêje, dibê hin guv bidine we ez zanibin zehîrî xistine nava wê de. Ji bo wî awayî ji aliyê olî ve tiştekî wayî ji bo Xwedê tune ye. Feqet zanîn ku bê Xweda jiyan nameşê, fitreta însan ye, însan ji fitreta wî cuda nabe, ew fitret guherandine li gora xwe reng danê de. Li gora xwe reng danê. Êca ez hîvî dikim her kes weke mesela ku min got emirê min sê salî bû min got çima? Heya em însanê bawermend nebe çima? Em meselê safî nakin yanî. Gerek e em bêjin çima yanî. Seyda dewamî her. Di çanda îslamî de, efwen Seyda, di çanda îslamî de çima sebebê kufrê ye. Bê çima ne. Sebebê îrtîdadê ye. Dibê çima nîne ji xwe. He, çima nîne, ev ne rast a. Şewata min ev e dewamî ez bêjim bêjin çima. Ev ne rast a. Dewamî ez li ser vê disekinim. Îşte xeletiya me herî mezin, xerabûna me herî mezin, Emperyalîstliya ku ketiye mijiyê me misilmanî de herî mezin ev e yanî me çima kiriye kufir. Halbikî ne wilo ye yanî. Xweda Eze we Cela wextê ku Îbrahîm aleyhîsselam jê re dibêjê dibê. Îbrahîm gotiye ka xulqiyetê nîşan min bike. Eh Xwedê Teala dibêjê ma qey haşa summa haşa tu bawer nakî. Qey Îbrahîm şaş e. Îbrahîm aleyhîsselam dibê welakin liyetmeinne qelbî. Eger em misilman bin, eger em bawermend in, Wa însanê got çima em li wan nexin? Em ji wa re şîrove bikin yanî. Îşte dînê îro halê hazir ê fermî jî û ê civakî jî çima qedexe ye yanî. Çima sebebê îrtîdadê ye yanî. Çima sebebê kufrê ye. Na ev ne rast a. Heya em li wê çimayê nepirsin, em wê çimayê şîrove nekin, em wê çimayê çareser nekin, alema îslamê çareser nabe. Yanî divê însanekî, divê însanekî bira jin bê, bira mêr bê, bira zarok bê, bila yextiyar bê, bira emrê wî çi bê, wextê goşte re tiştik got çima negot wî weke got di feqîtiya me de hatiye serê me biperçiqînê. Ez karim gelek mînaveka bidim ama bila bername dûvdirêj nebe. Lazim e tu wê şîrove bikî jê re. Çimkî aha fitret ev e. Aha Quran ji bo vê hatiye. Aha wehî ji bo vê hatiye. Aha Xweda pêxember ji bo vê şiyandina. Ji bo çima şiyandina? Ê çima li gora ola Îslamê îro sebebê kufrê ye? Ê ka wê çawa çêbê? Em ê çawa ji hev du fehm bikin? Ji bo navê îflas kiriye. Halbikî Xweda Eze we Cela temamê kîtabê semawî, temamê wehyê ji bo ku çima însana şîrove bikin. Za ji ber ji xwe armanca sereke ya afirandina gerdûnê ev e. Çima Xwedê ev gerdûn afirandiye. Nema ema sereke ev e ne? Çima Xwedê ev gerdûn afirandiye. Ne divê çima di jiyana me hemî de hebe. Belê seyda di deqê mehman ema olê bi kurtasî me got ev mesela Ayasofya li dijî ola Îslamê ye ne wisa? Belê. Yanî li dijî hikmeta Xwedê ye, li dijî ola Îslamê ye. Ne rast e, ne rast e. Ev însanê îro li pey vê îqtîdarê em bêjin xwe hilbavêjin îro bi hezara bi milyona ji wa kirî niha niha pir gavekî mezin di îslamiyetê de pêş ketin avêtin ku cihê mizgefta em bêjin kilîsa Ayasofya anîn kirine mizgeft. Nexwe hûn ji vê re çi dibêjin? Hema di kurtasî di Yanî bi kurtayî ev gaveke emperyalîstî ye. Em musulman di dijî îslamê ne dijî emperyalîzmê ne. Ev emperyalîstliyeke îslamî ye vêce yanî. Em bi kurtayî yanî. Ti eleqa wê jî bi ola îslamê û hikmeta Xwedê ve jî tune ye. Na keko na ne were ye ya ne were ye. Yanî ne were ye ne rast e rastiya vê meselê tune ye. Bê kê Ayasofya çêkiriye ji bo çi heya roja qiyametê sembola wê olê ye gereke ew sembol bimênê. Li gora fitreta xwe ya Li gora fitreta xwe ser wê fitreta xwe ewil bimênê yanî. Belê. Gereke bimênê yanî. Belê seyda ev. Dema me nema ji xwe. Me got guherandina fitretê, ev jî di welatê me de pir nexweşîkî mezin e. Ev dewletên dagirker vî miletî asîmîle dikin. Ev jî dikeve di bin wê guherandina fitretê de ew nehiya Xwedê. Xwedê nehî kiriye gotiye vê nekin. Ev jî dikeve di bin wê guherandinê de. Zaten mesela ziman, mesela perwerdê berî her tiştî ya. Lewra hedîsa pîroz heye, bernama me nema. Xweda Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje ji îbadeta we ew tiştê ku hûn fehm dikin xêra we jê heye. Baş e rehmet lê be. Ê wextê îbadet û perwerde ne bi ziman bê ne wê fehm kirin. Me malatî kiriye. Xwedê wekîlê em çûne ser mihrabê bi erebî me çi gotibane wî gotibane amîn. Xilas bû çû. Baş e Seyda mala we ava. Sohbeta we gelek xweş bû. Ez hêvîdar im temaşevan jî memnûn mabin û gereke memnûn mabin jî ji me. Hêviya me ev e. Carekî dî jî qismet çêbe înşallah derfet çêbin em ê dîsa bi hev re ser mijarê dî jî bername çêkin. A niha mala we ava. Hûn gelek sax bin. Hûn ser sere û ser çava re hatin mala we ava. Ava jî ava. Bimên xêr û xweşiyê de. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin. Belê temaşevanên hêja îro em gihatin dawiya bernama xwe. Hetanî mijareke din bernameyek din. Hûn şad û bextewar bin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Allahu Ekber, Allahu Ekber.